Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn rewşa Efrînê niha li stûdyoyê mamoste Newaf Reşîd endamê Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyeyê li gel min e. Mamoste Newaf bi xêr hatî. Xêrdar be spas. Îro 13 roja êrîşa Tirkiyeyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê û şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Feratê bi piştevaniya Tirkiye û çekdarên YPG ser bi PYD ve berdewam e. Ev şer heta kingî wê berdewam bê? Mixabin spas. Wala mixabin ji xwe ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me hejmarek zêde ji daxuyaniya jî û wek helwesta me jî destpêka wê jî ji bo Sûriya giştî jî û ji bo devera Kurdî jî çareserî ji bo nakokî û ji bo hevrikiya layên du laya çareserî bi eskerî nabe tu carî. Çareserî ew e, çareseriya ku li ser mêzê bê ka çawa opozisyon û rejîmê jî û anha jî tiştê ku dibê bi rastî tiştekî cihê mixabin nîye û ji xwe tu Yanî kes nikare ew bike bibêje ev derbaskirina Tirkiya di deverê Kurdî de bi rastî jî cihê protestê, cihê mixabiniyê, cihê esefê ye, cihê stemkarê ye. Lê belê em jî wek gerek em hemû aliya û me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî heta anha jî me gelek komê navdewletî jî me dîtin û me daxuyaniya de jî û me Tirk jî dîtin. Me got divê ev şeraya bisekinê û a ku hetanî çareser bibê divê li ser mêzê û di bin serpereştiya dewletên xwedî rol û tesîr di Sûriya de gerek çareser bibê. Ew ew çareserî kengî bê? Mixabin ez dibêjim zûtirîn dem anha xwepêşindanê tên derxistin jî di bin vê behanê de û tiştê ku di nav dewleta de jî dîtin jî dibê divê. Lê belê yanî carna jê Tirkiya behanê Tirkiya em jî gerek em kar bikin em nehêlin ev mehnê wê na ev behanê wê bi cî bi cî bibin û Amerîka mixabin Amerîka û Rûsya jî qane kirine heta astekî no ême ez parastina sînorê xwe dikim ji ber mixabin e cihê mixabiniyê ye PYD bi delaleta pkk şerê Tirkiya dikê, muberrata ji Tirka re teqdîm dikê, hiceta jê re teqdîm, bahana jê re teqdîm dikê ji bo bê êrîşî deverê Kurdî bikê. Ew çareserî meydana şer. Roleke wê ya sereke di êrîşê de hebû ku bû sedema êrîşê? Ne bes ji anha de. Dema heft sala de dikê. Em dizanin yanî heger em bibêjin Û hinek birader dibibêjin Tirkiye dijmin e, rast e dijmin e. Tirkiye bes divê em em karin bihêlin ev dijminaya îşê xwe ji me neynê, êrîşî me nekê. Em ê çawa bikin îro roj Efrîn dorpêçkiriye, mamoste Ziyad baş daxuyanî kirin, gihiştiye astekî dorpêçkirinê, xelk îce jiyana xwe metirsî ser jiyana xelkê heye, xelkê sivîl tê kuştin. Avaya Çareseriya wê gerek anha bi rastî jî şerek bisekinê ke îdara deverê têkeve destê xelkê wê de, bihanê Tirkiya nemînin, xelkê wê deverê yan partiyên ji dervî PYD û ji dervî pkk karibin îdara wê devera xwe bikin, ji bo dewlet jî karibin Dextekî û fişarekî ser Tirkiye bikin, bibêjin ev bahanê tu dikê ne cihê xwe de ne, nabê tu êrîşî deverekê bikê ne devera te ye, ji dervî erda te ye, ji dervî welatê te ye, Baş e mamoste Newaf te behsa yekrêzî ya navmala kurdî kir. Ji her du, ji hemû aliyên Kurdistanî Rojavayê Kurdistanê çi PYD çi ENKS çi ji wa tê xwestin destpêkê de hingava yekem em hingava yekem çi ye? Me gava yekem, me ji zû ve gotiye gava yekem çi ye. Gava yekem yekrêziya Kurda ye. Gava yekem em cihê ku em tu xira istifzazê ji dewletê cîranê xwe re nekin. Em ji cîranê xwe re bibinin em Sûrî ne, em Kurdê Sûrî ne. Ez ne bi delaleta pkk şerê dewletek cîranê xwe bikim. Ez dibêjim ez Kurdê Sûrî me, nakokiyê min, xilafê min, hevrikiya min bi rejîmê re ye. Em wek Kurd dikaribin çawa em ê dostaniyê di cîranê xwe re çêkin. Ne ez herim şer bi cîranê xwe re bikim, ême me pişta xwe dayî Şamê, mixabin me da heft sala ê ku xwe kirin desthilat. û bûn desthilat ser Kurda yekem û a din jî dijatiya xwe ji dewleta Tirkiye re dewletek her wiha mezin, dewletek bi vê mezinbûnê, dewletek bi vê hêzê, dewletek bi vê quwetê dewleta tê hijmartin ser tiliyê desta di NATO de em nikarin dijatiya wê bikin, em nikarin şerê wê bikin û em nikarin welatê xwe xira bikin ji bo xatirê dijatiya wê na. Baş e mamosta Nav, tu behsa yekrêziya navxweyî kir. Tu behsa wê yekrêziyê dikê di heman demê de niha di raportê de jî hat ku çendehîn yanî çendîn çekdar û alîgirên DAIŞ û Cebhat Nusra serbest berdan. Di heman demê de PYD dest bi helmetên girtin û binçavkirin û desteserkirina endam û alîgirên serkirdeyên ENKS dike. Hûn ê çawa bigihîne rêkeftinê û di heman dema ku êrîş û metirsî li ser Efrînê heye bi karên xwe û siyasetên xwe yên em bêjin hovane de berdewam e? Evaya ji kê tê xwestin? Ewê ku îro roj xebera ji me re dikin, ewê ku dibêjin çima hûn wiha dibêjin gerek ji wan re bibêjin tu xwe kiriye desthilat ser Kurda, ser beşek ji beşê Kurda, ê ku nûneratiya Kurda dikin, ê ji derve karin bigerin û tevgerê bikin û zext û fişarê bikin ser dewleta ji bo êrîşê dijmina li ser te bisekinînin, tu wan dikê hepsa de tu bereberî wê jî hinek dî berdidê. Me sê rekeftin kirin, ka û rêkeftina naçûne ku. Yek ji encamê rêkeftina Duhokê rizgarkirina Kobanê bû. Diyar bû ji vê qas dinyayê. Paş xilas bû carek dî vegeriyan li xelkê me û xelkê me kirin hebs û zindana de. Wê herin werin bibêjin opozisyon. Opozisyon ê me em ne li gel opozisyonê ne. Em em û opozisyon bi hev re em bi opozisyonên dijî rejîmekî. Ewana Dibêjin, gê dibêjin em dijî DAIŞ in, gê dibêjin em dijî rejîmê ne, gê dibêjin em dijî Tirkiye ne, gê dibêjin em dijî Encûmena Niştîmanî ne, dijî vê qas dinyayê ne. Wê çawa bikin? Dawî derîba wê xisaret vedigerên miletê me û xelkê me û xaka me û erda me di çê de gir dibe. Miletê me tê kuştin, xelkê me yê sivîl tê kuştin. Gerek ji vê siyaseta xwe vegerin. Vê siyaseta xwe vegerin, hinkî bi hikûmet bikin û vegerin ji dewleta re jî bidin xuyanîkirin. Bibêjin em ne metirsiyê li ser kesî çênakin, em dixwazin welatê xwe ava kin, em dixwazin miletê me devera wê aram bê, em dixwazin van baweriyê xelkê bi van nabînin ji bedêla ku hikûmeta Tirkiyê diçê Tirkiye, Amerîka û Rûsa qane dike ino evaya metirsiyê ser sînorê min çêdikin, gerek em jî bereberî wêna bibêjin tu metirsî li ser wan tune, êma em ji bo xelkê xwe û devera xwe waxin. Yanî Baş e mamoste, rastîn cê mixabin niye ez. Dema ku êrîşa Tirkiyê ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, opozisyonê ango koalîsyonê piştevaniya êrîşa Tirkiyê kir, deng di wê demê de bilind bûn, daxwaz ji ANKS'ê kirin ku xwe ji koalîsyonê vekişêne. Ev bang û deng çawa têne xwendin? Bersiva ji we re çi ye? Bersiva me her wextî heye. Em ê ser çi esasî jê bikişin? Ew ew ê min ser çi esasî bikişin? Mewdû ne mewdûê koalîsyonê ye, mewdû ne mewdûê opozîsyonê ye, mewdû mewdûê vê desthilata ku xwe kiriye kiriye mişkilak ji xwe re, kiriye musîbak ji xwe re. Baş e, çir ji HDP re nabêje bera xwe ji berleman bikişîne? Mana HDP şaxek ji şaxê PKK ye û ew jî şaxek ji şaxê PKK ye. Qey ne diyar e ji xelkê me. Qey xelkê me çavê xwe ser girtiye. Bera bera xwe sibê xwe ji berleman bikişîne. Çima xwe ji ber berleman nakişîne? Ême em li koalîsyonê de ne, em li Riyad in bi hev re, em li Sûtçî ne bi hev re, em li Jinêv in bi hev re, em li Stenbolê ne bi hev re. Mewdû ne mewdûê koalîsyonê ye û tê jê bikişê. Ewana ji destpêkê de qey ne diyar bû li ber çavê xelkê. Qey xelkê me nizanê li gel rejîmê ne, qey nizanin teslîm û stîlam navbera wa û rejîmê de çêbûye. Ji gotin ji me re got ji bo berjewendiyê miletê xwe em li gel rejîmê ne ser sera û ser çava. Îro roj devera me wêran dibe ji ber ku nakokî û şerê di navbera PKK û di navbera Tirkiye de. Baş e mamoste Newaf, dema her êrîşek welatek êrîşî welatekî dî dike, Ew welat berevaniyê li xak û serweriya xwe dike. Dema ku Tirkiye êrîşê Efrînê kirî, rast e Efrîn nasnama wê kurdî ye, niha bajarekî Sûrî tê hesêbkirin, binavkirin. Ji ber çi Sûriye berevanî li serwerî û xaka xwe nekir û pişte PYD û YPK'ê berda û hişt ne bi tenê di meydanê de? Vaya ne ne gelkî dûrî exlaqiyatê rejîmê ye. Li ser ku em dizanin jî anha nêzîk jî belkî di rapora we de jî hat, nêzîk jî berî du meha jî çûyî carek ji cara. Berêz Salih Muslim got heger dext û fişar bê ser me ji layê Tirkiya em ê teslîmê rejîmê bikin. Ez ê çima nakokiya navbera xwe û Tirka de çêkim heya ez tu Efrînê teslîmê rejîmê bikim heger tu sînaryo tunebin, heger tu rêkeftin tunebin, heger tu tîfaq tunebin. Tu îdara xelkê xwe miletê xwe dikê û partiyên Kurdî henin, ê ji dervî pkk, PYD û ê li gel TEVDEMê û ê Encûmena Niştîmanî Kurdî ban wak şirîkatîkî bike û çareserîkî bikin û ji bo ew jî karibin bi xwe hevdû re dextekî û fişarekî bikin parastina xelkê xwe û miletê xwe bikin. Ne em ê parastina xelkê xwe û miletê xwe bikin, em ê ban rejîmê kin, rejîmê bê. Ma rejîmê kariye berevaniyê ber Şamê de bike? Rejîm niha ku dema ban kir PYD bersiva neda got nayêm. Baş e. Wê bi xwe re fit kir yanî derbasbûna nava bajarê Efrînê pê razî nebû rejîm. Rejîmê nikariye berevaniyê di ber Şamê de bike heya bê ber Efrînê de bike. Nikariye di ber tu ver ti devera de bike. Bes ez ê çirbêkê hên wê asta ala esas te ji xelkê re got, te got min welatê xwe rêzgar kiriye, ez îdare dikim, ez zû dikim îdare di rapora te de hat îdara xwecihiya Tev demê a ban daye rejîmê jê xwestiye bê berevaniyê di ber Efrînê de. Hêjtan li hevkirinek me ye, ser hevkirinek di navbera we de hê bi Çima ez ê bihêlim xwe bigihînim vê astê di şerê dewletê Tirkiye Sûrî nizama rejîma Sûrî jî ne bi qasî şerê Tirkiyeyê. Xwe naweritînê bi bi vî karê hanê bê xwe biweritînê bi şerekî xasir bê di dawiya wê de û ji xwe muadela şer tu carî serneketiye û dawiya wê na divê di vegerê ser mêzê û ev a giring e Tirkiye jî gerek lê vegerekî li xwe bike û pkk jî gerek şerê xwe û berberiya û sîraa xwe nebin ber li Efrînê û nebin ti derevê di. Baş e mamoste Newaf, şerê Efrînê wê çi bandorekê li ser danûstandinên Cinêfê dirust bike? Ê min ez dibêjim Cinêf wê çêbê û çareserî wê ji Sûriyar çêbê namîne heta hetayê û ew e a ku riya sereke a ku çareserî mêz e ew mêza di navbera koalîsyonê û navbera rejîmê de. Û wê dawî dewlet bi rola xwe bilîzin, wê bi dewra xwe bilîzin, wê bi cî bi cî bikin heta kîja deverê wê bibê yanî. Wê bibê û nabê yek ji derve bê bes ê me wek em gerek karibin bibêjin divê deverek bi rastî jî parastinek bibê di navbera ji aliyê dewleta û ji aliyê xelkê xwecihî deverê xwe biparêzin ji bo bihanê Tirkiya em bibirin. Nema êrîşî deverê me bike di bin muberratê wela pkk heye yan metirsî li ser Baş e, mamoste Newaf te niha got ku Salih Mislim gotiye eger Tirkiye fişarên metirsî li ser me dirust bike em ê Efrînê radestî rejêma Sûriyê bikin. Niha wa şer e li Efrînê. Bi radestkirina bajarê Efrînê ji bo rejêmê şerê bê rawestandin? Ez nizanim heya kîja deverê heger heger çiştik rêkeftinek hebê Rêkeftinek hebê û bê rawestan ya nebê rawestan bes ez dibêjim wextê ku bibê belkî nema bihêlin bi hinek bihanê Tirkiye jî bên birîn nema karibin bibêjin em ê em ê em şer dikin ji ber ku pkk di Efrînê de rejîm ketê de xwediyê dewletê ye. Baş mamoste niha ti hewl hene ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa Efrînê re? Ême hewldan hewldanê navdewletî heta anha û em nesekinîne yek saetê em nesekinîne û em dewleta jî dibînin û heta me Tirkiye jî dîtiye divê zûtirîn dem Bersiva wan çi bû mamoste? Bersiva wan hemû dewlet jî û Fransa jî do belkî helwesta xwe diyar kir û gelek dewlet jî helwesta xwe diyar dikin gerek şer ne çareserî ye. Şerê dibê ne çareserî ye û derîba wê û qurbanî bêhtir sivîl diçin, divê vegerin giftogoyê, vegerin diyalogê. Bes gelek mamoste mamoste Newaf gelek dewletan jî gotin mîna Amerîka, Rûsya, Êran, Ferensa, Almanya gotin ku ji mafê Tirkiyeyê sinûrên xwe ji têroristan biparêzê. Gotina têroristan ev ya Rex Tillerson wezîrê derveyê Amerîka ye. Gotin ji mafê we ye, niha çawa ji ber çi helwest hate guhartin? Eyna wê ez vê dibêjim, ez dîsa vê dibêjim. Me ev got, min got gerek em ev bihanê Tirkiya got dibêje ez ê deverê xwe biparêzim, sînorê xwe biparêzim ji tîrora. Belê. Em bibêjin tîror nema. Em bibêjin tîror neman. Tîror ser çi esasî neman? Got ev deverê hanê evê got dikê bahane û dikê hincet û dikê muberrerat em teslîmî xwediyê deverê bikin. Partiyên Efrînê partiyên mezin henin, partiyên ji dervî tevdemê hene û di hundirê tevdemê de hene. Ji dervî PYD û pkk em teslîmî wan bikin, em bibêjin ev in xwediyê deverê ne, ew in ê îdara xwe dikin û em Ti tîror tune. Divê heta em vê Li ser astê, mamoste dawîn pirsyar, li ser astê navxweyî ti pêngav hatine avêtin ji bo çareserkirina krîza Efrînê ya niha? Ême em em dibêjin ev ev bi bêhtir rola dewleta ye. Dewlet karin vê bikin. Ême em nikarin. Ser astê navxweyî wekû aliyên kurdî. Ême em em vêna nikarin tiştekî bikin. Em nikarin tiştekî bikin hetanî ku PYD bi vê eqliyê ê pê re bê. Wek wê ê ne pê re bê emîl e û anha ez li vir diaxivim, ez dibêjim ji bo berjewendiyê Kurda divê wê bike wê bike, anha 50 heb wê derkevin û bibêjin evaya emîl e û evaya musîbak e. Yanî ya divê tu tu bibêjê jêr çepika bidê ya tu bibêjê tu wê rexne bikê mana xwe tu bû emîl, muşkila me di vir de ye. Ew divê li xwe vegerê heger rast Heger rast berjewendiyê Kurda dixwazê bê parastin, divê nema istifzazê ji dewletê derdora xwe re çêkê, bi nezer ew dewlet kî bê. Bibêjê ji war bibêjê, itmananê ji war çêkê, bihana ji war çênekê, karibê berevaniyê di ber xwe de bikê cem dewletê xwedî rol û tesîr Amerîka û Rûsa ewê ku anha ew jî dibêjin Tirkiye ji heqê wê ye, ji mafê wê ye. Çima dibêjin? Ser bingehekî dibêjin. Ser bingehekî ku ez kiryarên min kirine, evê ku min xwe kiriye desthilat, min kiryarên kirine li ser erdê, min ji war jî diyar kiriye û hetanî vê nadibêjin. Gelek spas ji bo mamosta Newaf Reşîd endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye ku li stûdyo mêvanên bû. Gelek spas mamosta. Spas ji bo te jî memnûn.